بینەرینی ژاژ بۆ گوتوبێژن زیاتر لەسەر ڕەوشادەویە قایرانە سووریا و هەولێن چارەسەرکردنە قایرانەوی وڵاتی میێڤانداریە بەرێز هۆزان ئافرینی نونەری هەفپەیمانیا نیشتمانیا سووری لە هەرێما کوردستانی کردە ناوبری باوایەکە زندیت گەلمەدە کاک هۆزان ئەف دەمەتە باش دەمێکیدا دوان نێزیکاندا لە سۆچی و لە جنێڤ کۆنگرە و کۆمبوون تێن سازکردن و ئەم دەبینین و دناوبەرە و ئەمریکا و رووسیادا هەڤریکیەک بەرچاو هەیە دەربارەی چارەنویسا سووریا درەوشەک بۆهدا بنێرنەوە کورد divê segnekî çawa nîşan bidin. Silav were ji wara ji hemû temaşevanên kênên re seberet bi pirsyara we bi rastî civîn ne ku tenha ê Soçi û ê Cinêv gelek civîn hatin avakirin û sazkirin ji aliyê welatên ku خودی باندور و دەسەڵاتن لەسەر ئۆپۆزیسیۆنا سووری و لەسەر ڕێژیما سووری هەروەها ئەوە 6 ساڵ دەرباس دەبێ حیانەها چەندهین جivîn پێک هاتن ت سوود و ت باندورا wan لەسەر ڕاستییا سوورێ نەبوو ji ber wekê jî ez di wê bawerî de me ev civînên ku werin li daxistin jî ew jî wê bêsûd bin ji ber ku سەدەمێکی گرنگ هەیە ئەوە کو خەڵکی سووری بگشتی بە vî naxwayê azad neçûye beşdarî wê civînana nebûye ew ê ku beşdarî wê civînana bûne tenha ecnîdeyî hinek welatên ku karê xwe li Sûriyê encam dikin û ya jî hinek yê ku opozîsyonê yan rejîmê re cigelevan تو کسی باندور لسر عرده یه گو لسوریه خودی ماف و آزادی انخوا بشداری و جوینانا نبیه جبرو یکی جا او جوین هر دم سرنکفتینه هر دم تک چونه بله درباره بشدار بون یانجی بشدار نبونا کردان نیرناوه چیه جبر کود داویه ده پیاده داخویانی یک دابو کو او وک ڕێڤەبەریان خەسەریان ڕۆژەوای کوردستانی بەشداریە دە کۆنگرەیە نیشتمانیا سۆچی دەدکن ڕاستە ئیدارە زاتی خۆسەریە دیموکراتیک ئاڕۆژاوای کوردستانê bi fermî jî ragihandibû ku ji aliyê Rûsyava vexwandinek fermî hatî çêkirin ji bo civîna Soçî va jî her wiha di civîna sêqûlî da yê serokê Îranê û serokê Tirkiye û serokê Rûsya da di wê da Tirkiye gelek nerazîbûna xwe nîşan dabû ji bo ku careke din bi wê awayî Rûsya nêzîkî bi fermînbûna Kurdan nebe yani ew tiştê ku Tirkiye nerehet kiriye ke çawa Rûsya bi fermî xweseriya demokratîk vexwandiye ev jî min bi nirîna xwe dibêjim wê aliyê Kurdî eger beşdar nebe bi taybet aliyê ke fermîye îdara zatiya xweseriya demokratîk ji her civînê kiraje ez dibêjim we civînana ticarî wê peywendî bi rewşa Rojavayê Kurdistanê ve nebe û ez dikarim tiştekî din nîşan bikim دوهونی در راپورتکی کانالا الیوم ایگو لروجاوای کردستان نو دست بکریه دا دبیجه واشنطن پوست آشکره کریه کو امریکا تجاری لروجاوای کردستان دور ناکوه حیانی کو چارەسەریە که گونجاو جبو تواهی سوریه پیک نتیه اواجی تیوه و تایی کو اگر کرد بجداری جوینا ببن نبن کرد لسر خاکا خوا هزا خوا هیا ایرادا خوا هیا ویانا خوا هیا بجبوی جی دوی باوریدم اوی کرد بشدار نبیجی کرد زرار ناکه جبر کو کرد لسر خاکا خوا کار خوا و ایش خوا دکه و ریوبریا خوا بر به فدرالیه ده چه یکی وی مهدا مه دانزا وردا کرد لروجاوای کردستان هلبجاردنا پارزگا و ناوچین خودکه جبو آمده کاری بو کنگرا گلان فدرالیا روجاوا و باکوری سوریه بله کاک هۆزان وەک دیار هون هەندێکی ڕاشبینن لەسەر هەول و کۆنگرە و کۆمبوونێن ناودەوڵەتیش بۆ چارەسەرکردنا قایرانە سووریا بنێرنەوە ئەگەر چ سوود و مفایەکی دوان کۆمبوونان دەنەبە چارەسەری divê diçida be yan jî divê çareseriyek çawa bê pêşxistin ji bo yekkalîbûna pirsên
نافبرا پیکاتین سووریا دا و قیراناوی وڵاتی در راستی دا روسیا دخوازه چارەسەری د بەرژەوەندیە رژیمê da bê yek. Ê duyê Amerîka jî dixwaze berjewendî di xizmetî proja wê û proja Kurda da bê û Tirkiye jî dixwaze çareserî di berjewendiya welatê wê ya dagîrkirina Bakurê Sûriyeyê da ye û nehîştina destkeftên Kurda da ye. İran jî dixwaze aliyên Helebê û derdorê wê bi dest xwe bixîne. Yani ev welatên ku niha li Sûriyê da artêşa xwe hene û bi navê alîkariyê got didin, her welatek di serî da dixwaze berjewendiyên xwe inca berjewendiyên pêkhatên li wê ya rejima ku li wir desthilat e. Ji ber wê yekê jî ez bi nirêna xwe dibêjim me berê jî ji kêneyên re gotibû berî 6 sala. Me got ew aloziya Sûriyê wê dirêj bike û zû zû çareser nabe. Çima? Ji ber ku Sûriye navendeke pir stratêjî ku destek digîne Ewropa, destek digîne İsraîl, destek digîne Ürdünê, destek digîne Iraqê, destek digîne Tirkiye. Ji ber wê yekê jî girîngiya navenda stratêjiya a ku Sûriye têda dijî têda heye ew dêlê ku Sûriye ber bi qeyraneke û aloziyeke berferatir here û çareserî jî zû zû peyda nebe. Çima ji ber ku dewletên peywendidar ew welatên ku bandora wan heye ew naxwazin heyanê ku ew li hevdin nekin. Li esas da we welatna heta li hevdin nekin rewşa Sûriyê çareser nabe. Belê kak ozan li gor çavderî û zanyariyên ve peywendiyên navbera Amerîka û îdareya Rojavayê Kurdistanê bi tinê duwarê serbazî de yan mirov dikare navekî dijî bo vê peywendiyê bîne ziman demekî de hemû ew navçeyên ku niha Kurd lêne Amerîka jî têde ye. Yani di vê çarçovê de peywendiyê Amerîka û Kurda em di çi warî de dikarin binirxînin peywendiyekî stratejî ye yan ne? Ez ê tişkî bêjim ji bo dîrokê. Tiştê ku ez nas dikim ji nêzîk ve jî dişopînim û tiştê ku min bixwajî me li Rojavayê Kurdistanê şopand bi serdana me ba. Yani ez dikarim bêjim Amerîka bi awakî giştî û aşkere peywendiyên stratejî xwe ên eskerî aşkere kirine lê peywendiyên xwe dîplomasî, peywendiyên xwe siyasî yên birêvebirî ên stratejî veşartî hiştiye. Lê edwê bawerî da me Amerîka aşkere nake lê ew stratejiya Amerîka li gel Rojavayê Kurdistanê stratejiyeke demdirêj e ne dem kurt e. Yani ez ê vê rastî bêjim. û ê di demê pêş jî werê aşkerekirin. Berî jî min sala berî vê bi salekê min dîsa min li kêneyên da çanî ziman min got Amerîka zû zû dest ji Rojavayê Kurdistanê bernade. Çima ji ber ku Amerîka berî wê bi 6 salî pîlan dikir çawa wê têkeve Sûriyê. îro jî dema ku ket Sûriyê bi rêkê Rojavayê Kurdistanê êdî Amerîka projeyên xwe ê rojilata navîn heye. Ew projeyên rojilata navîn navenda xwe serekî Sûriyê dibe. Çima berî vê jî min got Sûriyê girêdayî gelek welata da alî sunûrê xwe da û li ger Derya Spî ye. Ji ber wekê jî edwê bawerî da me Amerîka peywendiyên xwe ê eskerî çawa stratejî ye ê siyasî jî bi nihênî stratejî kiriye û gelek kesên xal û derêne û nimûna herî li ber çav niha bi milyonaha dolar amade dikin ji bo avakirina Reqê û derdorê wê. Belê em dawiyê de gelek spasiyê li Hozan Efrînî nûnerê hevpeymaniya niştimaniya Sûrî li Herêma Kurdistanê dikin bo beşdarbûna wî di bültena me de.